Êrîş û şer û pevçûn li gund û navçe û bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya 32yê de ye. Şerên giran li gundên sînorî li navçeya Bilbilê, Şera, Raco, Mabata û Şiyê berdewam e. Duh bi tondî gundên nîzîkî bajarê Efrînê weke Basotê, Kefirşêlê hate bombebarankirin û topbarankirin. Ji dereke taybet ji nava Efrînê ji Arkê re ragihand ku duh gundê Gişteguzarî yê gundê Basotê ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hate bombebarankirin û mala Kilaho bû armanc û di encam de şehîd û birîndar jî hene. Her wiha taxa Mehmûdiyê û Mizara û Karsanê ya rêya Cindêrsê û nîzîk taxa Eşrefiyê yên bajarê Efrînê hatin armanckirin. Derbarî gundên Efrînê ji dera taybet da zanîn ku ji ber armanckirina gundê Hîkêçê du şivan şehîd bûn. Her wiha gundê Merawaniyê û Sinarê rastî topên Ertêşa Tirkiyê û çekdarên Mertala Furatê hatin. Li gorî jêderên Xwecehî ku îro şer û pevçûn navbera Ertêşa Tirkiyê û çekdarên Mertala Furatê û çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve li navçeya Bilbilê berdewam e. Û bi taybet li gundê Qestelê û Şerqiya û Baxçe û li navçeya Raco, Şiyê û Şera şerê pêşveçûn û paşveçûnê berdewam e. Balafirên Tirkiyê wan gundan dike armanc. Bîstê meha yekê êrîşa Tirkiyê ser Efrînê dest pê kir û ta niha şer berdewam e. Di encama wî şerî de bi sedan şehîd û birîndar hene û bi hezaran mal û milkên xelkê sivîl hatin roxandin. Her wiha beşek ji dibistan û mizgeft û embarên avê hatin têkbirin.